Ajansa Tesnîmê Îranî belav kir ku serok erkanê artêşa Îranê gotiye ku Îran û rejima Esed êrişên xwe de li ser teroristên ku li gundewarê Şama paytexta Sûriyê dimînin wê berdewam bin. û di heman demî de wê rêzê li biryara Encumena Ewlehiya Navdewletî bigirin. Ajansa Tesnîm li ser zarê Jeneral Mihemed Baqrî serok erkanê artêşa Îranê ragihand ku Îran û rejima Esed wê li hin deverên gundewarê Şama paytexta Sûriyê wê pabendî biryara Encumena Ewlehiya Navdewletî bin. Ajansa Navborî got jî ku li hin deveran Îran û rejima Esed wê di êrişên xwe de berdewam bin ji ber ew dever dibin destê gropên teroristî de ye. Berdevkê Kremlêna Rosî jî dibêje rewşa Sûriyê cihê fikarê ye û eger heye ku gropên terorist li xotaya Rojhilata Şama paytexta Sûriyê çekên kîmyayî bi kar bînin. Dimitrî Pêskov berdevkê Kremlêna Rosiyê di Kongrekê Rojnamevanî de ragihand ku gropên çekdar li xotaya Rojhilat xelkê sivîl weke mertal bi kar tîne. Ev jî cihê metirsiyê fikarê ye. Herwiha berdevkê fermiyê Kremlêna Rosî hoşdarî da got eger heye gropên çekdar yên li xotaya Rojhilat çekên kîmyawî bi kar bînin.